Bîner û guhdarên hêja ev dem û hemû demên we baş. Serpêhatiya me ya vê carê li ser xorteke ka çawan qencî li kûçikekî dike. Wekî her carekî carek ji caran hezar rehmet li dê û bavê haziran û guhdêran ji xeynî fesad û ewanên rûniştine ber dîwaran. Dibêje çend heval bi hev re ji xwe re diçin geşt û geryanê. Wextê ku ji xwe re diçin geşt û geryanê henekî digerin, di rêka wan de dibîne ku sayekî heye. Wextê henekî nêzîk dibe berê xwe dide ev sayê he ji lingê xwe birîndar e. Yek ji wan hevalan diçe henekî xwe nêz dike, berê xwe dide li lingê wî re piyê wî re bizmarek çoye anku em bêjî mîxekî heye û lingê wî werimiye. Hevalên wî dibêje heval û hogirê hêja xwe nêzî wî sayî neke ew saye heywanekê heywanekî dirinde ye. Wê leqekî li destê te bide. Ev ê ku nêzî Sabrî guhdariya wan nake, dilê wî pê dişewite, naxwaze ku ew kûçik di wî halî de bimîne, radihêje wî mîxî ka çi Xwedê qawet pê re heye, wî mêxî ji lingê wî kûçikî dikişîne. Wextê ku jê dikişîne, jan dide dilê kûçik, kûçik jî devê xwe tavêje leqekî li destê vî xortê he dide. Wextê ku leq lê dide, sîpêlê xwînê xwe ji destê wî tavêje, heval û hogirên wî bi zorê destê hevalê xwe ji devê vî kûçikê he dertêxe. Heval û hogirên wî dibêje, Baş e, ma me ji te re negot xwe nêzî vî heywanê dirinde neke, wê leqekî li te bide. Wextê wisa dibêje, ew hevalê wa berê xwe dide hevalên xwe, dibêje, Baş e, ew sab û seyîtiya xwe kir, lê ez jî însan im, min însantiya xwe kir. Temaşevanên hêja Xwedayê mezin di Qur'ana pîroz de dibêje, Yê ku rihek her çi rihê heywanekî be yan yê mirovekî be ku ji ezabekî derbêxe, ji nexweşiyekî derbêxe, dibêje ez dê wî jî ji nexweşiyekî derbêxe. Heya çêrokek din, heya serpêhatiyek din bimînin di nava xêr û xweşiyan de bi xatirê we.